Eşqer, eşqer. Min aqla dî wextê tu biriye koronî, tu gelek westan bûy. Bes vê neqlê heke xwe de hez ke borê te yê sipke. Ax, ax gulê. Payê te neşkê te rê wella. Min got te tê here mala ve sê înê û ew bira eyalê jî te li gel xwe bir û çi çi Xwedê qebîl kir û te ez tenê hêlim mal malê û ez dişime korwonî. Boşe ev meblexê porim bi min ez danime mal neke yek kevîte mala min. Ez gel xwe bibem neke yek min bişelînîte. Ma ez bo çi gazî kurê xwe nakem û dê ceribînim jî kanê dê çi bêt û dê çi ket. Kurê, kurê, kurê min e. Çêlê, gûrê, hêstira min e. Dê te bi xwe deme pişîkek û ciwan e. Kurê, kurê, kurê min e. Hestê gûrê, çêla min e. Dê te bi xwe deme pişîkek û ciwan e. Heso, Heso! Kore Heso! Ho! Belê, ez belî, ez xulam, çi heye, çi nîne? Heso, babo, heke ez emanetekî deme te emanetekî. Belê. Dê çi lê key? Deme te omîne. Kuro emanet pare, pare ye, ez deme te dê çi lê key? Dê kema deme biçîko bim kere, her perûk. O, min tu nedî, here nav gundî nav biçîko, we neke, here nav biçîko, heta ji kolê zimana baş e? Bila babo. Dînê Xwedê dîn kirî. Ya qenc ew e, ez çim emanetê xwe bi dema bi Casimî. Ev ê cîranê min, Xwedê gelek xweş mirov e û ez bar nakem jî qedrê li min biketin. Kurê min sê rib'ê tu xeletin nîve ku rojê aşxwe nîne. Hemû dê weke diçim dema Casimî çêtir e. Xwedê qwetê Casim. Rehmet bey bavê te Xwedê ji te razî bî. Ev e dişkê Qadir. Dê şima koronî bes heke te hot baxirên piçeko şûlî bi te hebû. Te çava Qadir ev ez ê hatim. Ha Qadir. Bê were. Tê çe koronî? Erê wela. Bêje mo de çawa çe koronî bê werî tu bê xurçik. O wellahî vê gulê serê di rêka li ban bezekin. Nê rasta mezin dibêjin jin bê mêr har dibîn. Mêr bêjin jor dibin. Xwedê ez ê jor bûm min ê ji bî kirî. Rast bêjî. Ê te xêr bû. Xwedê min emanetekê hey cîran. Hezar dîna min ê te heyîn ez hez dikim demefte tu cîranê min î û tu yê emîn î û ev ez sir bît nabeyna me de. Ser çavo. Ya te ew e sirra te di binê bînê de bî. Ez memnûn im. Xwe dest min. Xwe dev birê xwe. Dev birê xwe. Bila te bin heta ji kolonî zor nebe. Kes nizane. Lê xotira te. Ser çavên wan. Eh, heger Xwedê da nabe tu kurê kê. Ev e Casim Xwedê dost e. Gelî gundiya de ez wiha bêjim. Ev kanîket avê, evê bi nav û dengê aqarê gundê me, sala çûyî welê hat bûn, av tê de nemabû yanî mêşê tingivînî û zirkêtka av jê venedixwar. Belê bi hezar car şukur bo Xwedê û em minetkarîn ji Xwedê, ev sal e ev kanîke teqî nebe û tijî av bûn û careka dî dê aqarê me bi av kevîte ve û em ji tirsa avê derketin. Heke Xwedê hez ke mixtar, ev girinca keyn, dê bacana keyn, dê kunciya keyn, dê zir'etê me ev salayê baş bît. Sal e, ew beyarê di danga çema, elhemdîllah avê di mişe bûy, bila ewê jî feqîr û jar bi xwe biken. Diviya Xwedê re mixtar. Îla wisa bimirin. Çi halê te ye? Tê baş î? Ser çavê min gelek bi sax bî memnûn im. Bijî. Xwedê manê neke û bixwe. Tu çi dikey? Tu dikey û naxwî? Wala ez dikem û dixwim. Aha baş e, saet xweş bike. Wala em nakey û dixwî. Xwedê da. Erê tu navê min te kovirman e an ne? Wala kovirek lawek law min e. Yê law? Gelek law in. Bo min cote gel law bîne mal. Ser çi bû? Bes bila ye law bî ka. Law ye bi dilê te dê bide firek. Bi dilê te nebû bize birê nebe boş. E e bila, ser çi bû? Erê bes heqê te dê çend bî? Camê heqê behsê neke. Ê boş. Hema beyna me de nîne. Ez ji heqî bi dilê te dê deme te. Ew mişkîle nîne ma ez bi te firê kem û. Xêr biçî. Heq dilê xwe. Ser çavên min. Ya ehla we sehla. Bes bi law bin ha. Law. Malê Casim li mal e? Bira Casim li mal e? Belê li mal. Casim, Casim! Belê belê ev ez ê li mal. Xêr bû. Ser çavê min gelem xêr hatî ser çavan. Cîran ez ê hatî me wê emanetê xwe. Kîj emanetê? Ew emanetê min de efte. Çi emanete? Ew emanetê berî ev çûme koronî heka satî me mala te min de efte. Çi emanet? Hizra min nayê kin. Şûr didî ji bîra min çi emanet te nedayî ez min. Casim, ew hizra dînarê tu wextê ez berî biçûme koronî hatime mala te min dayîn efte. Wî emanetî bi dest min. Hizar dînar? Belê. Bavê min hizar dînara kes vî wextî nade dest kesê. Te xêr e? Casim, hizar dînar ket da xwe ha eniya min e, min ê dayîn efte, emanet dabû min helgirî. Wah babo te xêr e, tu neyê nesaxî, çi ez pêşe nehatîne te, te çi e? Nesaxê çi te xêr e? Casim, min hizar dînarî dayîn efte bi emanet. Babo te çi hizar dînar nedayîn ev min û zehmet nebî ji ber derê me here, derle. Ber derê we çima min hizar dînar dayîn efte te got min, min got te sirra vet navbeyna me de te got sirra di binê bîrê de, ev xwe di berîka te de. Here heke tu kesê ji xwe kirê te. Ka were, here çiye min hizar dînarî dayîn efte bi emanet hey bextê Xwedê. Na, rast e, rast e. Min emanetê li de. Te şahid hene? Kuro bavê min ev e sirrek bû di navbeyna min û te de ma şahidî pê divêtin. Ka min berde, min berde. Ka dê berde wî eme gundê ka dê çi ketin? Ku di rast e min kar. Ka maze qadê ku di rast e şerm e eyb e mala te. Bira evî heqê min ê xwedî heqê ma ez ê bêxwedan im. Pa bi xwedê heke te vî bipêlim. Qadir, Casim. Belê mextarê xwe. Ev çi ye? Ma hîn bi çî kin, hîn lêk kevin, gundê me gundekê paqij e. Ev tişte tê de nîne. Ev e çi şerê hewa ye, çi şeq û deqana hewa ye? Mixtar ez xilim. Min emanet hizar dînar dabû nef cîranê xwe û min gotê cîran evan hizar dînara dê helgîrî heta çima kawê ki heve yê haşiyet ke seko te nedayne min. Ane, ne bawer bike ez benî we nîne. Ez benî ez jî dê bême te min du hizarê dev ma çêdibîtin. Ka şahidê tu yî? Mixtar. Şahid pê neviya, çimku ez û ew cîranê têk bûyn, me bîr û bawerî li gelêk hebûn û ewî min got bûye ev e sirra ket navbeyna min û te de, gote min sirra te ya di binê bîrê de. Baş e, rast e. Nexê ez benî we nîne. Ma wî ji vî tiştî nî ne. Ê vija pa ev ez çi ye? Pa ez çi hewa dikim? Tu dibêjî we nîne, ew dibêjî tu naye, ew dibêjî din belê, tu dibêjî nexêr. Mihemed! Belê. Here dorê din bîye. Belê ez benî. Bila nike dorê min bihên û dê hîn zan ez ê çawa eşkera kem ka kî direwa diket û kî rast dibêjît. Kal derve. Kerem ke ez benî. Neyarîne cihê xwe. Hîn van her du dora bînin. Belê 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 ez benî. Ev her du dorat entîke ne. Xwedêyo min ji binî çû. Ev dorêt entîke dê min aşkera ke. Do wiha bêjim. Aha. Evan darêt entîke hîn dibînin. Belê. Ev her du dare rast et entîke ne. Eve direwê jî eşkera dikin û eve rastiyê jî eşkera dikin. Herêk şahidê darek ji vana deme vê dê diger xwe bena mal. Ew mirovê direwîn bîtin, darê wî namên te ve wekî xwe ha an dê sîr bît, an dê zirav bîtin, an dê dirêj bît, an dê kurt bît. Û ew mirovê xalis û feqîr bîtin nevê rastgo bît çi ser nebîtin, darê wî dê mîte ve wekî xwe emelek lê nayêtin. Heva zanî? Belê mirovê. Aha. Vêca van dara dê deme bi hewe Qadir wextê dibe mal wextê tu dinivî dê daniye bin serê xwe. Casim jî wextê tu dinivî dê darê xwe daniye bin serê xwe. Û dê sibê êne êne dîwanê ev bi dar ve. Hewa zanî? Û ew mirovê direwîn ev ê xedir li hevalê xwe yê dîtir kirî. Em digehîne cezayê wî. Dê ji gundî derêxîn û dê malê wî jî ser gundiya dabeşkeyn û dê her mal û gopal jî lê deyn. Hewa zanî? Gelê gundiya hîn jî sibê dê kes neşine çi çola bên li dîwanê hazir bibin. Qadir ha darê xwe bigire û here mal. Casim tu jî darê xwe bigire û here. Ya Allah. Dê. Dar entîke dikevin û wextê mala te xelas kir wexta qantex te çi îna serê min dengê wan dikeşifî. Ka doktor mezin serê xwe me heta spêdê Xwedê kerîm e çi dayê te ya Allah. Dê dê Coşa heke min xedil te kir bîtin ez gehişme heqê xwe. Ji xwe heke te xedil min kir bîtin îşellah Xwedê heqê min berde neke. Pa ez ê dorê xwe de nabin serê xwe û dê serê xwe danim û dê nivim û hîvya Xwedê pa ya Rabbî tu pê alim î. Ya Allah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bay ba Xwedê ew dor serê min de biheke rih min êlo bû. Bes Xwedê xewin bilheks tên. Ew dorê wî gelek hêstîr bû yanî min hêstîr bû. Wî dê derkevî dê biçîk. Ez ê sehke me dorê xwe û dam çim birenim. Ya Allah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Vay baba. Dorê wî gelekê dirêj bû. Yanî dorê min ê dirêj bû. Ez ê çim kurt bikem dorê xwe. Qadir tu bala xwe ji min venake. Da biçim dorê xwe kurt bikem. Ya Allah. Hîn xêr hatin cemaet. Qadir te darê xwe îna ya? Belê. Qab de. Kerem ke muxtar. Casim te jî darê xwe îna ya? Belê muxtar ev e darê min. Nêbine. Cemaet hîn baş dibînin? Belê muxtar. Erê hewa dîtiye darê hişk û şevekê de bête guherîn, zirav bibît û kurt bibît. Evel vêrê diyar bîtin ku Casim. Mirovekê direwîne û yê bê nan û xwê ye û bendkê direwînî jî kurt e. Ewa zanî? Çimkî li vê rê diyar bîtin ku Qadir mirovekê xalis û muxlis e û yê feqîr e û xudanê rastî û heqiyê ye. Û eve derderket mirovekê şermizar. Vêca cezayê wî çi ye? Dê rabin hîn bena ji derve û ê ku gupal dê lê dem dê ji gundî derêxin û dê milkê wî jî ser gundiya dabeş kin. Da qemî kesê dî wekî casû neket. Dê rabin.